بس ثواني بس كده بس Dijminantiya herî mezin ser Kurda dimeşênin îro sê çaro hem çandama hem zimanê me gelê me nas nakin. Ji ber wê yekê jî em dibêjin zimanê me Kurdî ye, nasnama me Kurdî ye û her tim jî em ê zimanê xwe xwedî derkevin û nikarin navê me, çandama, zimanê me hûn tune bikin.